Dibêjin cihê ku mirov herî zêde xwe tê de tenê hîs dike qebre. Gelo mirov di qebrê de çi dijî? Ew jî ne tenê bi murşîdê xwe re ye. Ji xwe li qebrê de bedena fîzîkî dikeve afê, heta çar rojan milyaketên pirsyarê dikevin dewrê. Azaba qebrê ne erzabekî fîzîkî ye. Ew kes şaşiyên ku divê dinyayê de kirine dibêne û poşman dibe. Penciyê xwe jî dibêne kêfxweş dibe. Ji ber wî yekê Resulê xwe da dibêje, qebir yan baxçeyek ji baxçeyên cinnetê ye, yan jî koncalek ji koncalên canimê ye. Di rewşek wisa de heger herabiyên kesekî ji qenciyên wî zêdetir bin, ew dikeve nav xemgîniyê, ji ber ku cihê ku wê herê eşkere ye. Heger qenciyên wî ji herabiyên wî zêdetir bin kêfxweş dibe û ew jî fêm dike ku ev yek tenê bûxwestirekê pêk tê. Her wiha di secde duwazdan de tê gotin. El ew mijîmên ewên ku jiyanên xwe jeh kirine, gava dikevin qebrê dibêjin: Rabbena Rabbeme semî'na me bihîst, fercîna û hefsena me dît, semî'na me bihîst, fercîna me carekê dimişîne dinyayê. Ne'mel salîhe da ku em amelên salih bikin, yanî em zikrê bikin. Kar ew qes rehet e, ew qes hêsan e. Xwedê ji we razî be.